Vê nedoa me vê nedoa em çêdikin ji bo xelkê me Efrînê em kokin ser hev. Em bi eşekê Efrînê bêşin bihesin û em em kanin her wextkê nedoa çêkin ji bo Efrînê. Em dengê Efrînê bi derva gînin, bi alemê gînin, bi dewrê derva gînin. Em înşallah bi îznê Xwedê Efrînê em ê vegerînin bi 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 dewletê derva, bi alemê û bi derva. Û Xwedê me re bêle îqlîm sereke îqlîmê Kurdistan hew jî pir pir ev dikin heta bi me re musade dikin û der dikin û dibê ti car jî em Efrîn bîr nakin. Heta em xweş in û ê me jî hedefê me em hatine Kurdistanê, Kurdistan Kurd e. Kurdistan Kurdistana me ye. Cihê der bav yekê me ye. Weş em tên Kurdistanê nefesê me tê der. Û înşallah jî em ê li dor hela alemê vekin. Dewleta gel me dikin û em li qapiyê sefarata û derakê dixin. Em tişkî ji Efrîna bixetimî. Dilê me bi Efrînê dişewitê. Rojê hir û dorê me dîsa xwe dikin derîbar li zêtîna her darkê sê çar Dorara lê dixin, em ke heta cem kin, em tişkî bikin, em hezkirinê nav miletê xwe Efrîn kin. Hedefa me jê ne divê hewe. Û tiştê din jî pir miletê me vedigere Efrînê ji Şehaba jî û ji Helebê jî û ji Lubnanê jî û henê ji dewletê dewre jî vedigerin. Û em jî nas kin, em ê înşallah tu milet ve vekin bo em Efrîna xwe ji dest van îxlas kin. Û hewya me bi tim bibine Efrîn, Efrîn a Kurdayê nabe kesê.